دێنە بهنڤەدانێکê malên xwe bibînin. Endamên hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê nûçeyên Kobanê û Hesekê dişopînin. Beramber nûçeyên 48 demijmêrên dawî tu sedemekê nabînin di berê bend got derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. ساعات بساعات ام اخبارات تابعين تشتي قول روجافاتي تشيد بي سر ملتي ماس بالاخص كوباني او كوباني تشتي ايرو الكوباني تشيد بي انه ام هيفي كيج برادري خويا باكيت كنغو امجي درباس يعني بوتش هركس شوار مسموحه درباس بي الا رشكري روجافا ثاني قداغايا درباسي روجافا ببي ام في هيفي جواتكن Endamê wê hêzê divên layanên siyasî kar bikin da hêza wan derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û dosya pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dûrî nakokiyên siyasî bixînin. Ev suret û ev exbarê got em dibînin û zarok têne gurandin û pîrek û kal û kes nema û hê dibêjin wela qîma me nayê got pêşmergê Rojava derbas bin. Wê kengî qîma we werê heta got Rojava nemêne û carekê dî jî partî me hemî cihê şermezariyê re bere ne ew va tişta şermezar kin em ê wa şermezar kin. Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ta niha 24 şehîd di şerê dijî çekdarên Daeş li Başûrê Kurdistanê danîne. وما اف جليها الخوكرنا نامرونن وامرازن اف جليها مال خوكرنا وام هرن دفاع ملاطي خوبكن ولاطي خو ملاطي مالكوفا ام هرن بوافا ايرو زحمتك زحمت سر ملاطي ما روجافاتي داعش نور خورتا ام تخازن فيما فكاك به اللي بشمرجي ضرباس بن ام دفاع وي ملاطي خوبكن. Hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bêrdewam pêşwaziya endamên nû dike. Li serbazgehên Xinnis, Benislawa û Pîşxabûrê têne perwerdekirin û ta niha nêzik ji 10 fewca çêbûye. Her wiha sê sirriyê pêşmergeyên jin jî hene. Di demekê de deng ji serkirdayîtiyên hêza Rojavayê Kurdistanê dernakeve. Endamên wê hêzê dengê xwe bilind dikin û dibêjin beramber nûçeyên goj Rojavayê Kurdistanê tê êdî divê vegerin bajarê xwe û şer bikin. Pêşewa Behlewî, Rûda û Domî.